Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'du. Xuşk û birayt rêzdar, Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Her cihekîn lê bin, rêz û silavê me qebîl bikin. Peyama min rastî evro ke me diviya ke wek erkek, wacibekî ser milêt me, em heqiyê bo xuşk û birayt xwe bêjîn taybetî evêt li xaricê dewletê di bisurmana. Yanî ew ê li xaricê Kurdistanê an Iraqê an wan dewletê ew ê Ewropî yê Emerîkî û xeyrê wana em peyameke kurt ez bi wan bêjim ez dibêjime wana we êmanet dînê we, we êmanet kesatî û şexsiyet û sum'eta we, we êmanet namîsa we, we êmanet exlaqê we, me hemiya êmanet taybetî em behsî we dikîn bi îtîbar Ku hîn pitir yê di nav musîbete û bela de. Rast e dewletê di meselen gelek carayê di Ewropî û xeyrî wana hindek new'ê di xweşiyê di li heyîn ne ku nînin. Hema çine çine meselen mirovê bi şol dikevitin, çine çine hinde tiştê di heyîn yê di zarûriyatê di heyatê yê di heyîn bes gel hindê hindek mişkilê di meztir yê çê dibin û têne guhê di me û têne behskirinê lewma da ser milê di me rabitin da hîn jî bizanin. Yanî mehemiya êmanet nefsê di me ya Xwedê Teala gotî, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nâran weqûduhen nâs wel hîcâretu aleyhâ melâîketun gîlâzun şîdâdun lâ ye'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'elûne mâ yu'merûn. Yanî gelê Xwedan îmana xwe ji agirekî parêzin we êmanet nefsê di we, eyalê we, malê we ji agirekî parêzin ku sotemenî Weqûdê wê agirê cehnimê ku ku mirov in û ber in, ew berê di xelkê îbadet bo dikirin wekî xwedawenda lê dikirin, ew diçine di cehnimê de. Hindek xez xezaîn û hindek xazin em dibêjinê yê li ser banê cehnimê heyn an li ser ber dergehê cehnimê heyn ku ehlê cehnimê pê ezab didin, gelek dijwar in û zivr in ku melaîket in. Bêemriya Xwedê nakin û ew tiştê Xwedê Teala bêşta wan di gavê de tenfîz dikin û bi cih tînin. Lewma xwişk û birayt ezîz, hatiye guhê di me û me zaniye ku hindek dewletên Ewropî eyalê mirovî ji mirovî stînin û eyalê mirovî wekî xwe xwedane dikin û çêdibitin exlaqê kirêt nîşa bidin, çêdibitin eqîdê, eqîda dirist bo nehêlin, çêdibitin îhtîramê û rêzgirtinê bo nehêlin, ev hemiyê teyn law çavê xwe vekin, guhê te divekirî bin ser eyalê we, bizanin wextê tu çûyê wêrê dê çi rê ditin û dê çê te serê mirovî. Xwişk û birayên ezîz, ez dibêjim ew dînê xwe nefiroşin. Dînê xwe nefiroşin, exlaqê we bilayê parastî bitin. Ev eyalê me, ev malê me, ev emrê me, ev gencatiya me, leşsaxî û siheta me îmanetê Xwedê ye di destê me de. Roja qiyametê Xwedê Teala di pirsyara van tişta ji me kitin. Lewma vê wekî bîbîlka çavê xwe em parêzîn. Ka çawa xwe diparêzîn, em wana pitir diparêzîn. Hişyar bin gelî bisurmana, gelî miletê me taybetî. Ê ka her nekin ku bibite sebebek nuqteka reş ser exlaqê mirovî, kêrêtî bête berçavkirin bo xeyrê mirovî. An nuqteka reş kevte ser dînê mirovî mirov bibite sebeb. Dibite bes mîthalekê nimûnekê înim. Ev e misurmanek çû xaric dewleteka wekî Brîtanya. Ev helwîsteyane min divê tenî baş hizirê xwe tê de bikin. Misurmanek çû wêrê şol kitin, gotî şiqa min û şolê min gelek jê dîr bîn. Heya mekê ez hatin û çûnê berdewam min dikir spêdê û êvara, gotî ez nêzîktir lê hatim. Ez wekî memîlekî bîm bo xidanê pasê an mîtro nekanê çi li wêrê heye merûf in. Her roj spêdê da êm, nîvro da zivir mebe. E dibêjin carekê min wextê pare def'e kirîn, carekê wextê min pare dayne bi sayiqî, gotî zêdetir bo min baqî zivirandin. Baqiyê min ew ê mayî fiwana zêdetir zivirandin. Dibêjin hemî xeyal hatine di serê min de. Car min gote xwe ev e rizqeke Xwedê daye te. Bixwe. Car min gote xwe ev e şirîke ye û şirîkeya zengîn e, muhtacî bi van derhemê te nîne. Car min gote xwe ew pê nahesîtin hema bila bo min bitin. Wel min hat ez mame di xeyalê de û min hizir kirin û min eqilê xwe da şûlê heta ez nêzîk bî bim mexarê. Wextê ez dayê mexarê Rebbil Alemîn wisa hez kir gotî min yeqîn bo min çêbî ku ez parê tû bi zivirînim. Got min destê xwe li milê wî da min gotê kanê bira, kanê xal, kanê mam, kanê navê wî çi ye? Got min gotê ev e parê zêde te bo min dabîne min. Got wextê min ev çend anet gel kirî gotî sayiqê seyarê ku ne musulman e gotî li min zivirî sekire min gotî bi xwedê min tu cêribandî sekê bi xwedê min tu cêribandî ev e çend heyv e min divêtin ez musulmanekî bi cêr bînim kanê rast e musulman tu mezbît in tu rastgû ne tu xwedan tu wefadar in xwedan ehd û wuûd in yan jî ne. Û te bo min îthbat kir ku musulman rastgû ne, ne heramxor in, ne teşqelçî ne haşe, ne derewker in. Exlaq in, exlaqê xwe parêz in. Kesek wan nebînitin Xwedê wan bînitin. Kesek bi wan nehesîyetin Xwedê bi wan dihesîyetin. Ew dibêjin ev mirovê henê gotî min inyeta ez musulmanetiya xwe ragehînim û fi'len jî musulman bî. Ev mirovê henê evê musulman dibêjitin ez hatime xaric Seyarê bêj wellahil ezîm min neşiya ez ser pêt xwe xwe bigirim. Hindî hind pêt min recifîn ji tirsa de lerzîm ez. Got ez mecbûr bim min destê xwe avêt ne amûdekê heta min şiyaye xwe. Û şinîka min hizirêt xwe kirin. Min gotî were mirov sera du sê filseka, dînareka mirov dînê xwe, exlaqê xwe, rastgoyiya xwe firûşitin. Nêzîk be ev mirov henê musir bitin û bi xirabî behsî îslamê busurmanan bikitin ez sebeb bîm. Vêca nisîheta me bo mejik û bo xeyrî mejik. Mirov nebite sebeb bi hindê ku xelk pitir ta'na li îslamê bidin ku mirov bibite sebeb yanî. Ev malê heram, ev hîle û teşqele, direw, xiyanet, zulm hemî gava çênabitin. Nîne tu bêjî wela dewlete kafira ye hema dê zulmê kim meselen. Dê diziyê kim, dê hîziyê kim, kes verê nîne bes ez tinê min he. Xwedê ji bîra xwe nebe. Sehabiyekî diviya biçite seferekê, got ya Resûlê Xwedê nesîhetekê li min bike, şîretekê li min bike, wesiyetekê li min bike. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî Îtteqîllahe heythu ma kunt, teqwa Xwedê bike her cihekê tu lê biçiyê. Her cihekê tu biçiyê ji Xwedê bitirse, bizane Xwedê te dibînitin. Bizane Xwedê Teala Nêzîkî te ye bi ilmê xwe, dîtina xwe, tiştek li Xwedê berze nabitin. Nebêje lê çima xaric kes werê nîne, mirovêt min werê nînin. Xwedê te dibîne te Xwedê li hemî erd e. Îtteqîllahe heythu ma kunt. Ve etbi'î seyî'etel hesenete temhuha. Însan e, dê xelet bitin, heke te gunehek xeletiyek kir, piştîngê xêrekê û başiyekê bike dê wê guneha henê meseh kitin. Tewbe bike. Ve xaliqin nase bi xuluqin hesen. Peymana te digel xelkî hê nas negot bisurmana, negot mirovê te, nas şikleke am. Peymana te exlaqê te digel mirova taze bitin, ciwan bitin. Dînê hemî pêxembera silawetê Xwedê Teala ser hemiya bin exlaq bûye û dînê îslametî exlaqê şermê berz û bilindtir heya û şerm bûye. Şerm ji xwe bikitin, ji bina mala xwe bikitin, ji Rabbê xwe bikitin, ji wî erdî bikitin ew ê ser rê ve çitin. Şerm ji wî esmanî bikitin ew ê mirov di bin ve, şerm ji melaîketa bikitin. Ev e bi kurtî peyameka kurt rastî min diviya ez bigehîn me xwişk û birat ezîz, pêxeme tendê bi te cihê min fay bo me hemiya. Ji Rabbê alemî dixwazîn ew tewfîqa me û ya we jî biditin. Her ciheke em lê biçînî serê me yê bilind bitin. Exlaqê me yê parastî bitin. Şûlêt me bi rêveçûyî û meşandî bin. Ji Rebbê Alemîn dixwazî me muhtacî nemerda nekitin. Her kesekî id xêra me û dînê me û miletê me û namîsa me de bit, Xwedê di xêra wî de bitin. Her kesekî neviyana me û dijatiya me û dînê me û eqîda me û miletê me û kes û kar û cihêlêt me di dilî de bit, Xwedê Teala wî bi hîdayet bînitin heger hîdayeta wî hebitin. Heger hîdayeta wî nebitin Rebbil Alemîn bela wî ji wî jî vekitin û ji me jî vekitin.